Ax gidilala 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 vay. Ax gidilala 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 vay gidilala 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 bavê seyro tu çima wa deynakî Mal mîrata tu yê çima simbêlê sorê sosinî henenakî Tu ê vê keçikê vê delalê wê Ji xwe re naynî malkê wa vanakî Gidilalo gidilalo bavê seyranê. Gidilalo bavê seyro ez ê çûme mala bavê seyro qesto heceta vê şijinê de bila dero cîran hevalo hogirê me şik nebinê gava ez ê ketme aliyê malê berê xwe didimê bavê seyro xwe dirêj kirê kulavê Xurisanî danandiye ser çoka xanima jinê. Gav ez ê derketim derda dibêm Xwedêya Rebîya detiyêm ji min ra virêkem ew tê vê mirinê. Gav ez ê çûme aliyê malê dibêm ya dê ya bo heke bavê seyro bêd min bixwazî ti hên min bidinê. De hûnê kar û barê xwe bikin bi adetê dinê. Heke hûnê min bidinê min bidinê, heke hûn min adinê îşev ez û bavê seyro em ê bikin kar û barê revandinê wê. Ax gidilolo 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 bavê seyranê. Belê min dê sê siwar hatin malê mel mezinan. Ax siwarê pêşê axa gidiyo axaleran. Siwarê ortê ji began ji begleran. Siwarê dawiyê bavê Seyroyê şeftê ti tafa taxmê singo berawan. Ax gidilolo gidilolo gidiloloy gidilolo gidilolo bavê seyranê. Saet xweş. Spas. Belê bernameya Awazên Zêrîn dest pê dike. Bavê Seyro dest pê kir. Mêvana Kêja dengbêjên jin li ser ekranê we ye. Dema ku bernameya Awazên Zêrîn ku sezona duyemîn berdewam dike. Wek her bernamê de jî bi gelemperî me aniye ziman, dengbêjên jin Botanê pir in. Yanî jin Botanê bi tevayî Kurdistanê bi her derê jî dengbêjên ku jinên ku dengbêjî distêrin pir in. Lê belê şermiyek heye dernakevin ser ekrana. Hinek jî ev sedemên xwe yên cuda hene. Yanî berî niha çend mêvanên ku derketire jî ev şîrove me kirin gelo sedem çi ne çi nînin. Çima wisa çêdibe? Li Stenbolê me Evîn Sindî girt. Me Evîn Sindî anî li ser ekranê û me got dengbêjek jin dengek xweş, dengek zîz. Ka bila were ew ji me re biqîre, ew ji me re bêje, gazindê wê hebe bila bêje û heman avayî bikaribe vê bernameyê de em bêjin pirsgirêka ku heyî jî hinek dahûrîne, dana holê. Bi hev re em bikaribin çareseriyek jî pêş bixin. Em bijîn û bi xêr hatin bernama me. Bernama Awazên Zêrîn Stenbolê berdewam dike. Ew ê gera me jî berdewam bike, lêgerîna me jî berdewam bike, dengbêjên xweş jî li ser ekranê we bibe mêvanê we. Em carek din bijîn hûn bi xêr hatin. Mamoste tu jî bi xêr hatî. Ah zor spas. Em hinek te nas bikin. Ez Evîn Sindî û xelqê Şax Wanê girêdayê Şax girêdayê Wanê me. Mamoste Sindî, te got Sindî, Sindî bi piranî başûr. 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 Ay kesê min ekem jî wek civakeke me başûr jiyan dikin. Bi piranî ew dema navê xwe bi nav dikin Sindî dixebitînin. Sindî wek bajargê ye, wek navgê ye, wek heremgê ye, wek eşîrgê ye, wek çi ye gelo? Erê Sindî, Sindî navê eşîra min e. Paşnavê min cuda bê, rastim e got tê bila bîte Sindî her û hesa. Paşnavê me piçkekê bi rastî tirkî bî min xwest. Te xwest Ew jî navê kurdî bête ser min erê. Ne pir baştir e. Yani em bêjin ji xwe dengbêjî yan ji kesên ku vî karî dike bi piranî an navê bajar an navê eşîr an navê heremê dixebitîne. Yani em gelek dengbêja re rû bi rû hatin em bernama dikişînin bi piranî jî wî dixebitînin. Te jî tiştek gelek baş kiriye. Evîna Sindî. Evîna Sindî. Em wisa bêjin ne wisa? Erê bila ez û jikê her wesa merifê me jikê em ji yê du nas bikin eşîra me. Ku em ji yê dûr ketine wextê ez min paşnavê xwe kire Sindî miletê aliyê Zaxoyê min geran hemiyan wey malbatay me ji wêrê jî hebî. Li hema min siz bibêjim. Em bijin aliyê te hinek qal kiriya ji şaxê, şaxa Vanê. Çend sal çêbû ev Stenbol jiyan dikî yanî çend sal wê çêbû? Ev e bî qasê 22 23 sal. 22 sal. Erê. Demek pir e. 23 sal demek pir e rast e. Malbat hê jî li şaxê dimîne? Malbat hê şaxê dimîne. Wextê ez zewicîm ez hatime Metropol Stenbolê. 22 sal jî çêbû tu vê derê jiyan dikîn em bibêjin. Em bibêjin niha çûyîn hatina te ya li cem malbatê çawa ne? Salê carek hûn diçin ya wisa em bibêjin hîn leztir jî hûn çû tên çawa çêdibe? Niha em ku jiyana xwe vê derê berdewam bikin her wisa ser dengbêjiyê tu dizanî yanî Jiyana xwe ku em berdewam bikin em mecbûr in li ya xebitin. Em şeş salan, heft salan jî belkî em neçine malbat bê. Ancax dawet hey çêbîte û Taziyek, serdanek, serdanek çêbîte em biçin heke. Wayî dîtir ez neçûm ez yo. Belkî tir tu zêde neçî. Erê eve bî pênc sal ez neçûme. Zêdetir belkî. Pekî hezkirinek çênabe, bêrîkirinek çênabe mamoste? Bêrîkirin Em ketine nava jiyana metropolan de mirov carinan canê xwe jî aziz be kes nakeve ber bîra mirov rast e. Erê. Paşê ez ketime piştî ez ketime nav karê hunerê piçkekê ew xwezaya wêrê ew çanda wêrê tête bîra min. Ew yanî beriya hin gav de şa ew qet nehatine bîra min jî. Wisa. Mamoste berî min dest bernameyê bikin te got şax li berê ji bo kî girêdayê Botanê bû. Kilam de di kilamê ku ez dibêjim de aliyê Botanê jî ez hinek dibêjim aliyê Serhedê jî te ku ez dibêjim. Ne wisa. Ev em bêjin aslında tu gelemperî dema tu girî dest karê hunerê yanî ji hevdu ji xwe nexerîbin. Yanî em bêjin Serhed, Botan carna heman kilamê dibêjin lê meqam kêm zêde biçek diguherê. Kêm zêde diguherê. Belê dema tu mesela navbera her du aliyê tu dimînî tu zorî dikişînî yan nakişînî? Zoriyê mirov dikişînît. Wextekê me payîzok zaf digotin. Ez niha mixabin ez piştê milê Serhedê distirim piçekê ew qirik xira dibît ez dibêjim. Xira dibin he? Xira dibe. Qirka Serhedê cuda ne cuda ye. Ya Botanê Botan nerm e ya Serhedê piçekê hişk e. Aynen wisa. Te pênaseyek baş kir mamoste. Em kilamek dî guhdar bikin ji te wê çaxê. Em dengbêjên jin kêm dibînin. Dema em bibînin jî em dengê wan jî baş bidin hîskirin. Bila her kes bila guhdar bike. Em tişên girêdayî yekê folklorikê jî. Ev serbest mamoste. Kîjan tu dixwazî tu dikarî bî. Baş e. Ax lê lê dayikê heyranê. De tu ê rabeye bi xwe ke bi Xwedê kî roja şemiyê serê min bişo xemla min mikeye bisko temûrika li ber eniya min çêke hey lê lê hey lê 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 hey lê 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 hey lê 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 ax hey lê delalê. Heval û hogirê me çûne mekro bi şêxa we tevaliya da ketin geliyê kurda we keçik li bi lê lê dayik heyranê yê de tu yê bişîne pê lawikê metînî delalî malê yê hê de bila nîvan û şevan û pêştê yê bê nava sing û berê min keçikê yê heke tê min dixwazê gelo bila bê min bixwazê yê heke min direvîne bila min birevîne yê. Heke min narevîne sibê dêm virêkin hey lê lê hey lê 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 hey lê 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 lê. Hey lê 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 waxê lê delalê bê Ax feleka me xayîne gidî me dixapîne me re nayê do ho ho mê wey do mê Lê lê dayikê heyranê Kanikê me şêxan û mîran wî hemberîn. Keçik dibê lê li dayik heyranê de tu yê bişîne pê lawikê metînê delalê malê yê. Hê de bila nîvan û şevan û pêştir bê nava xal û xetê min gerdenê yê. Devê xwe bixe boxazê qirikê yê nava hûrê mircan û morikê min rebenê yê. Heta devê te gehê qulpê guherê min ê Heyderê hey lê lê hey lê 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 hey lê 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 hey lê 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 waxê li delalê wê ax feleka me xayîne we gidê me dixapîne me re nayê do ho ho mê wey do mê. Lê lê dayikê heyranê Kanîkê me şêxan û mîran çendî birêzên. Ax de keçê me derketin şemsirîne ye Bûkê me mîtanê wan birêzê Keçik dibê lê lê dayik heyranê De tu yê bişîne pê lawikê metînê delalê malê. Ax de heke tê min dixwazî bila min bixwazî, heke min direvîne bila min birevîne ye, heke min narevîne îşe mêvanim sibê diçim hey lê lê hey lê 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 hey lê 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 hey lê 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 waxê lê delalê wê ax feleka me xayîne gidê me dixapîne me re nayê do Ho ho me wey do me. Deyna kim ha deyna kim de lalê dînê deyna kim. Deyna kim ha deyna kim şêrîn şerbetê tam nakim. Wez vî gundî mêr nakim de hilalê dînê dey nakim. Ez vî gundî mêr nakim şêrî şerbetê tam nakim. Kale mêra mar nakim de hilalê dînê dey nakim. Kale mêra mar nakim şêrîn şerbetê min nakim. Dilê xorta kul nakim de lalê dînê dey nakim. Dilê xorta dil nakim şêrîn şerbetê dim nakim. Dey nakim ha dey nakim de hilalê dînê dey nakim. Dey nakim ha dey nakim şêrîn şerbetê tam nakim. Saet xweş. Erê wele. Dibê ez vî gundê mêr nakem dilê xortan kul nakem şirîn şerbet jî kê bîtim wellahî ez tam nakem. Tam nakem nefsa. Xweş Jinê me jî wekî dibêjin wekî berxwedanê jî kê dikem berxwedanê zor diken ha. De baş e ma pîroz dikin. Spas erê wele em pîroz dikin. Mamoste em bêjin Her wexta li me tinî jî gelek xweş bû zaten. Kevnar e devê jinan e. Û tabî zaf mêran gotiye belê devê ji devokê jinan e stranek ji kê zaf şirîn û xweş. Te sê kilam gotin ne wisa em bêjin yek folklorîk bî di do jî em bêjin yê giranî bûn. Ji her sê jî gelemperî em bêjin yê devokê jina ye jin dibêjin yanî. Piranî jin jinan gotiye. Piranî jinan stran Peyv jî ew zaten peyv jî din diyar kirin ku yê de yekemîn mesela Fikirandiyan de ev êş kişandî, ev kul kişandî, vegerandî kilamê jin e. Jin e, erê. Bi devê jinê tê hatiye rêsandin, hatiye gotin, honandin. Em wisa bêjin. Mamoste tu bi xwe em bêjin têkiliya te û dengbêjiyê çawa çêbû? Ji kû de dest pê kir? Çawa dest pê kir? Niha bi rastî malbata min heme dengbêj bîn. Her wihesa em bêne bapîr, bapîrê min û û pîreka min diya bavê min û bavê min xwe jikê distirê. Ew bêhtir payîzokan dibêjin, tabî stranê yê heremê dibêjin, li milê alî hêla botan ve. Tabî em hane metropolan, em stranê Serhedê jî dibêjin. Yanî bi nevokayî de malbata min heme dengbêj bîn. Yani hinek bandorbûyîn ji wê de çêbûye. Erê, erê, malbatê çêbûye. Malbatê çêbûye. Bavê min zaf xweş dibêje. Yani ez pesnê wê nadem, zaf zaf xweş dibêje. Yani ev Na berê berê ku em dest pê bikin te vîdeo jî nîşan me kir. Vîdeo jî nîşan Vîdeo jî temaşe kir. Yani bi resenî botan dibêje. Yani em bêje xwezaya botanê ku qirka wê tevayî botan. Erê wê bêje wextê min deng deng min ez min dest avê te dengbêjî min dest te dengbêjî kir gotê kanê belkî rêça ez tê de çûm tu tenê barkem dê tu biçi yanî pêşa zarokê xwe. Gotê dê tu tenê rêçka ez tê de biçim. Hêviyek bi te re dîtiye. Rêya erê. Ez dibêjim ne şaş e. Ne şaş e. Yanî hêviyek te re dîtiye tu jî îro em bêjin ser wê rêçê tu hinek dimeşên. Yanî belku astengî hebin, kêmasî hebin. Kêmasî hene. Ew ji xwe yanî bijî xwezayeke jiyanê ye. Lê berdewamkirin yanî bi temamî xwe jê nexeyidandin, pişta xwe nedayîn tiştek gelek girîng e. Yanî mirov çi karî jî bike divê mirov tevayî xeyidandinek bi xwe re jiyan neke. Em kî ev em 20 sal e Stenbol devera ez tê de cihê ez tê de dijîm ez dibêjim kêm kêm kurd tê de hebîn. Û paşê piştê min deng dengbêjî kir, min dest dengbêjî kir, min mala xwe jî bar kir çûme cihê dîtir ku ez rehet bişêm bêjim. Ji ber ku cihê ez lê piçkekî problem. Hinek pirsgirêkên wê hebûn. Pirsgirêk hebûn. Yani ew jî em hêstek cuda ye mamosta. Mesela tu dibêjî kî ji bo ez bikaribim bi rehet kilama bêjim, stranê xwe bêjim, min mala xwe bîle bar kir ez çûm cihek deverek ku ez bikarim rehet vî karî rê ve Hem wisa hem jî hevalê ku ez bikarim gelê kurmancî bixwe Ji ber tu roje tu diçe îş, diçe karê dike, êvarê tê, zarok jî diçine mektebê tên ew jî ezmanê dî daxêvin, tirkî daxêvin. Ê tu tenê Heger derdor jî derdor jî em bêjin vî hêlê de vê kêmasiyê temam nekir yeqet mirovê xwe ji bîr bike mirovê biçe. Ji xwe bi salan ev vî awayî meşiya heta rewşa îro em tê de hat jiyankirin. Ema tespîtên baş bû cih de bû li gorî min jî. Yanî vê mirov xwe bigihîne va dever. Em bêjin deverên vî karî dike, em bêjin karê hunerê dike, vê mirov xwe bigihîne wî deverî. Deverê ku bi zimanê xwe diaxive, zimanê dayikî diaxive, mirov xwe bigihîne wê deverê, hinek mirov hevdu alîkar bibe. Tu tenê dê tu gel xwe xeber de. Ê zarok jî diçine mektebê hûre tirkî daxivin, tu tenê jî çi xeber de ya? Lê belê min ev tişt ferq kir. Yanî kurdên me yên ku li Stenbol jiyan dikin, Bi axaftina xwe gelek hêla de parastine. Yanî axaftina xwe ya kurdî, zimanê kurdî, devoka xwe ya herêmî nik parastine. Yanî mesela dema em niha te guhdar dikim, em hêla Serhedê jî ez hîs dikim. Ez dizanim ku aliyê Serhedê tê axaftin. Lê belê heman awayî wek te gotî nûansên li Botanê jî nava xwe de dihewîne. Yanî ev tiştek gelek baş e. Mirov bikaribe hinek vê biparêze. Îcar taybetî derê wek metrepola ev parastin tiştek gelek zehmet e. We jî ev pêk anî em we yanî pîroz jî dikin. Wek te gotî ev hinek bi hevdana we yî çêbe. Yanî ji xwe de pêk nayê. Heger hevdana însan, lêgerîna însan jî hebe, ew hezkirina însan jî ji xwe wê lê dihîskirin. Yanî pêşiya hinek tiştên neyînî digire. Ez jî hesa dibêjim. Tevî wextê me dengbêjî hes nekiriba, yanî min jî hes nekiriba, belkî me ev ew jî nekiriban. Yanî ez min ez dengbêjiyê zaf hez jî dikim. Yanî stranê folklorîk rastî bû me yanî navayî vala tê te. Ama ez berê xwe demê stranê dengbêjî wekî çêrokekê jiyana însanekê wekî pirtûkekê jiyanê hemiyê dibêje. Dibêje ne wisa. Û em Em strana guhdar kirin mamoste. Dê min ji wesa gotiba. Kilama guhdar bikin. Strana Xozan Daxê eve jî bû vê nexşeke, nimûşeke. Kerem ke mamoste. Xozan Daxê lê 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 xweş xozanê. Ax dewal yek deşte lê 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 yek zozan e. Ez evdala Xwedê berê xwe didimê serefê siwaran têne. Têlî qeyme zêzî dikilê çavê min rebena Xwedê ne nav dane. Were dilêm yar yar dilêm yar yar dilêm yar yar Ax de dilêm yar yar dilêm yar yar dilêm yar yar Ax de dilêm yar yar dilêm siwarom. Xozan daxê lê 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 li me wê da. Ez evdala Xwedê berê xwe didimê serefê siwaran têne. Têlî qeyme zêzî dikilê çavê min re bena Xwedê ne nav dane. Ax de heyfa min ayê çi heyfê heyfa min tê wê heyfê. Têlî qeyme zêzî dibirne xozana jorê derman dane. Were dilêm yar yar dilêm yar yar dilêm yar yar. Ax de dilêm yar yar dilêm siwaro. Xozan daxê lê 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 berda mile. Ax devê ka nispîya mal xwe ra berda tê tê lê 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 xule xule. Ax de sala îsal xelqê alemê wenda kiriye tişt û malê dinê min evdala xwedê wenda kiriye têlî qeymezê êzîdê siwarê hespê şile ax were dilêm yar yar dilêm yar yar dilêm yar yar ax de dilêm yar yar dilêm siwaro were dilêm yar yar dilêm yar yar dilêm yar yar Ax de dilêm yar yar dilêm yar yar dilêm yar yar Ax de dilêm yar yar dilêm siwaro. Sehet xweş. Spas. Ev kilam ya kê mamoste? Ev kilam ya Evdalê Zeynê. Evdalê Zeynê dibêjin. Nivîsiye. Wekî me gotî jî milê Serhedê cuda dibêjin, milê Botan cuda dibêjin. Gotê Min çawa min çawa bihîstiye min wesa ristiye. Ristiye erê. Ristandinek ristandinek baş bû. Ristandinek xweş bû. Mamoste em yanî gelek dixwazin mesela bijin dengbêjên jin bi rastî bikaribin derkevin ser ekrana bikaribin vê hunera he çunka em bijin bingeha hunerê Bi destê jinê hatiye rêsandin. Eger rastiyeke xwe em bigirin dest, taybetî dayîk yanî taybetiyê gelek mezin di nava xwe de dihewîne. Em bijin aliyê çand û hunerî de taybetî aliyê dengbêjî de. Lê belê me tirsî hinek şermî hinek jî îşte nêrîna ku wek neyînî hatî destgirtin dibe asteng. Erê mixabin Yanî yê ku em nas dikin tevî yê emrê wan dibêm yanî pîreka min jikê wesa wesa strana stran wesa xweş digotin yanî her carnan têne bîra min ya ez bêjime xwaze hema me hay hingav tiştek jî çunebî miro dengê wan rake yanî stranê ewê digotin nihe Ez bawerim çunînin yanî piyasê de jî wenda bîne tu zane. Mixabin yanî ezbera jinê ez çawan bêjim ezbera jinê bêhtir zêde bî nizanim. Ama mesela pîreka min dibêjim wek stran wekî distira min guhdarî dikir wesa xweşa min diçû wesa ew çêroka stranê nav da wesa wextê digot xozan daxê jî min ji wê re kir min ji wê re kir. Tabii piştî em mezin bîn hindek tişt bîra me çûn ya me û bîra me da. Ber bîra me. Esasî tişta girîng tişta ku em ji bîr nekî çi ye? Niha mamoste heger neyê gotin yê were jibîrkirin. Yani ev her tiştî de ji derbas dare. Ji bo yani neyê jibîrkirin jî divê bere gotin. Taybetî wek te gotî mesela te got ya asta kûrahî jinê de daha zêdetir e. Daha jiberkirinek xurttir heye pê re. Yani ez gelek bi me şahid. Mesela bijin dawetek dema ku çêdibe her weke dîtirik li herêma Botan bigire, herêmê dîtir bigire. Yani dayik dikarin bi saetan bê ku biwastên bibêjin. Yani kûra bîrek gelek kûr heye em bibêjin. Ama ev hinek dernakeve pêşiya civakê hinek civak meselen bijin ji vê feyde nagire. Divê em jî hinek bibin alîkar. Yani ji bo wê dema ku dengbêjek jin tê tevlî bernameyê de ji bona me qedrê wê hê bilindtir e. Em rastî bibêjin. Em bêjin gelek dayik hene hem êşê wa hem bi dengê dilê wa de. Dengê dilê wa de. Ew Êş û kulê ku dikişînin hinek aş dike. Bi heman awayî belku bibe sedem ku mesela ew jî bikaribin hinek yanî wê şermiyê bişkênin. Ji bona wê em gelek dixwazin yanî dengbêjên me yên jin hemû bi derkevin ser ekrana hemû kilamê xwe bibêjin. Tiştek gelek xweş e. Mixabin. Wextê ew jin jî nederkevin em jî wekî mînnet tenê em jî em jî xwe Hûn jî bêyanî dibin em jî em bêyanî dibin em xerîb dibin em jî şerma Eyşê şerma Eyşê jî tê dimanê Eyşê jî mirov e. Şerma me jî tê mixabin. Rast e. Em hêvî dikin ev rewş derbas bibe mamoste. Yani hêviyeke me viya wê heye. Derbas bibe. Mamoste me dixwest em hinek dî sohbet bikin. Gelek gelek kilamên dî jî guhdar bikin. Demê me hinek kêm e. Ji bona wê gotinek te ya dawî, xwestekeke te ya dawî, daxwazeke te ya dawî, gazinek hebe em dikarin guhdar bikin. Kerem. Xwesteka min ez dixwazim Jin bêhtir tevî vê dawiyê de arabeskî û mixabin gelek stranê miqamên cuda distirên. Ez dixwazim hanê bila ew jî kê yê tevî wekî me şerma xwe avête bila ew jî kê kevne nav karê yanî bila dengbêjiyê jî bêjin. Bila bêjin ji ber me nehîlne tenê kî hanê dibêjin ya pê tulyan hemjara tulyan in em hindik in mixabin. Yani ew xas e zor spas ku te ez kirime mêvanê xwe îro ez bûme mêvanê te. Em gelek spas dikin. Em jî gelek keyfxweş bûn. Bû mêvandariya te zor spas. Mala te ava. Em hêvî dikin bernameyên bi vî awayî gelek caran jî em werin li cem hevdu rûnên em bi hev re bikarin bernameyên xweş çêbikin. Serçawa. Belê bername Awazên Zêrîn vê hefteyê Evîn Sindî min jî got Evîna Sindî min wisa pênase kir. Bû mêvanê me li ser ekranê we Stenbolê li ser ekranê we de cih girt. Em ê kilamek dî guhdar bikin. Hûn jî bimînin xweşiyê de hûn me bişopînin. Em jî li ser şopa dengbêjên xwe, li ser şopa dengê xweş em bimeşin. Bi hev re em hem hevdu nas bikin û hem jî ew kilamên ku em bijî nava xwe de bi sedan salat hewînê û gihandine roja me îro bi dest dê dinya me ya ku heta niha me tefisandî. Hinek ronahiya wê derdixe pêş. Em bi hev re guhdar bikin. Hev re em wa êşê xwe jî binasîn. Hev re em hinek bikaribin û êşê xwe jî aş bikin. Heya bernameyek tî bimînin xweşiyê de. Mamoste kilama dayî. Em ji te guhdar dikin. Keyfa te. Dengbêjî jî folklorîk jî dibe. Zerê heyran çavê reş û belek wele çavê te nelê. Mala min ê bi qurbana çavê reş û belekê ro qaşên bi sirme me. Zaza nemam lê geryam şona henekê min û te ne lê. Eger tu yê wênkariya heqiyê bikî li vê dinyayê. Ax kevro darê zozana wela şahidê min û te ne yar. Were yar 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 Zerê heyran ez ê bimrim vê dinyayê xelqê tu sebebî lê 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 Zerê heyran ez ê bimrim xelqê tu sebebî lê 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 bi holê lê lê bi holê lê lê bi holê Lê bi holê lê lê bi holê reben bûkê. Lê bi holê lê lê bi holê lê lê bi holê lê bi holê lê lê bi holê bi reben bûkê. Çûme deryê dadayê lê lê bi holê Hatim deriyê dadayê reben bûkê. Çûme deriyê dadayî plêlê bholê. Hatme deriyê dadayî bi reben bûkê. Kê ciho balge danayê lê lê bi holê. Ciho balge danayê reben bûkê. Wey cil û balgev danayî bi lê lê bi holê. Cil û balgev danayî bi reben bûkê. Holê nav da pal dayî lê lê bi holê. Canê nav da pal dayî û reben bûkê. Holê nav de pal dayî bi lê lê bi holê. Canê nav de pal dayî bi reben bûkê. Ne bi holê min ne holvanê min lê lê bi holê. Ez xwîşka hev biranim reben bûkê. Ber dêliya Elî Xanim lê lê bi holê. Ber dêliya Elî Xanim reben bûkê. Wezê çûme pêşiya wan çêvana min ê guhon guhon xwe dike. Ez ê çûme Diyarbekirê mêrgê Ehmedê Êlê berê. Destige min egî çêbiradim hevsedê.